Em dîn em armancê asayîşa netewî bizanîn eve ka ya çi armanc jê hene we dîsan jî armancên here serekî çi armanca bi xwe vedigerîtin. Belê. Her me ku amaje pê kir lê çar armancên gelek kurtkirî hene. Ew jî bijin parastina asayîşa em bijin êkparçeya axê û bi sinorên wê yên pejayî û deryayî û esmanî û serweriya wê. Dîsan dabînkirina xweşguzeraniya bo Hevwelatiyên ewê cugrafiyan, ewê dewletê baş e bi wî rengî. Dîsan ji navbirûn û ladana gef û metirsiyên bêjin ku dihêne ser ewê qewarê siyasî em bêjin dewletê ye û ya dîke jî asayîşa bêjin parastin û dakûkirin li berjewendên Ewî neteweyî ku ew jî dihêne dîtin di siyasî, aborî wisa tête xewlandin, leşkerî û komelatî. Bi vî rengî çar ew xwendin ew bijin hatiye dîtin, hatiye kirin ku çar. Ya ji hemiya dijwartir bo bêjîn netewê, bo welatekî, kîş asayîşek bi gere cara dikevîte jêr cihê pisyarê. Belê. Her asayîşeke ku me behs kirî ew astên me bo dayîn diyarkirin. Herekê li gor xwe û qabareyê xwe gef û metirsiyên xwe hene. Ya ku giring e bihê zanîn ku asayîşa neteweyî yanî gereke yan beramber û pê asayîşa dewletê di ser hemû astên asayîşên din de bin. Bo nimûne asayîşa kesî. Eger em kurt kurt bikin heve û bêhna xwarê belkî asayîşa xêzanî tête dîtin. Belkî.